îro 15 Gulanê weke roja zimanê Kurdî tê naskirin. Rewşa zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê herwiha rewşa xwendinê bi zimanê Kurdî di van salên borî de ketiye gengeşeyê. Peydabûna du elfebeyan di nava Kurdan de tinebûna zimanekî Kurdîstan der jî di vê rojê de zimanzan bibîrtînin. Di van salên borî de behsa rojek taybet yan cejnek ji bo zimanê Kurdî tê kirin û ji bo wê yekê 15 Gulanê weke roja zimanê Kurdî tê behs kirin. Sebaretî destnîşankirina vê rojê li Bakur û Rojavayê Kurdistanê di salên 2006 û 2007 de axaftin û ronîdan ji bo rojeke zimanê Kurdî ji aliyê gelek dezgeh û peymangeh û zimannasên Kurd ve hat kirin. Ji bo yekê roja 15 Gulanê hat destnîşankirin ku di wê rojê de di sala 1932 de hejmara yekem ya kovara Hawarê li Şama paytexta Sûriyê ji aliyê Mîr Celadet Alî Bedirxan ve hat derxistin ku tê de Mîr Celadet elfebeya xwe ya latînî ji bo Kurdan belav kir. Tevî ku roja 15 Gulanê weke roja zimanê Kurdî bi fermî li her çar parçeyên Kurdistanê nehatiye ragihandin û pesendkirin ji ber nakokî û milmilaliyên siyasî lê bi tevahî roja 15 Gulanê weke roja zimanê Kurdî tanha hatiye pejrandin û cihê dilxweşiyê ye. Kovara Hawarê weke yekem kovara bi fermî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi molet dihat belavkirin ku 57 hejmar jê derketin. Ji serdemê kovara Hawarê ta sala 2011 ango sala destpêkirina şoreşa Sûriyê xwendin û nivîsîn li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi zimanê Kurdî qedexe bû. Tenê belavokên nehênî hebûn. Di destûra Sûriyê de jî danpêdaneke fermî û ne jî bi zimanê Kurdî nehatiye kirin. Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê û tevî nedanpêdana destûrî bi zimanê Kurdî lê li navçeyên Rojavayê Kurdistanê peymangeh, sazî, dezgeh, deste, komît û dibistanên zimanê Kurdî bi şêweyekî berfireh hatin vekirin. Di werzê xwendinê sala 2015 û 2016 de rêveberiya Xweser ya ji aliyê Partiya PYD li Rojavayê Kurdistanê hatiye ragihandin, rêbazên xwendinê yên polên 1 ta 3 seretayî bi timamî kirin bi zimanê Kurdî û ew yek jî ji aliyê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ve hat şermezarkirin û xwenîşandan hatin li darxistin û PYD bi îdeolojkirina rêbazên xwendinê tevlîhevkirina rewşa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê tometbar kirin. Rewşa xwendinê û zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li parçeyên din jî yên Kurdistanê girêdayî ye bi rewşa giştî ya nakokî û milmilaniyan. Çareseriya herî baş jî bi çareserkirin û yekîtiya Kurdan ve girêdayî ye. Ji birî belavbûn û xwendina bi zimanê Kurdî di nava Kurdan de kêşeyeke din jî heye ku du elfebeyên aramî û latînî hene û tanha di nava Kurdan de yek elfebe nehatiye helbijartin û zimanekî Kurdî stander jî nehatiye encam dan.